Ji Cezayirê dest bi bultenê dikim. Dîmenên taybet yên Rûdawê ji Cezayirê ji me re hatine şandin. Ew taybet ji bo Rûdawê hatine girtin. Cenazeyên 10 koçberên ku di navbera Cezayir û Îspanya de xeliq xeniqî bûn me û bûyer ji destpêkê de bêguman şopand. Me ji we re gotibû ku em ê roj bi roj wê bûyerê bişopînin. Heşt koçberên ku di bin avê de xeniqî bûn yanî 10 bûn, heşt ji wan xelkê Kobanê bûn. Îro ji Cezayirê ji bo Qeterê hatine şandin. Ew ê piştre wan cenazeyan, wan terman wê bişînin Libnanê. Ji Libnanê jî êdî wê derbasî Sûriyê bikin û wê yên Kobanê bişînin Kobanê li Kobanê veşêrin. Yek ji wan xelkê Laziqiyê wê bibin Laziqiyê, yek jî li xelkê Minbicê. Îro serê sibê cenazeyên koçberan ji bajarên Wehran û Mistxanim gihîştine bajarê Cezayirê, paytext e û berî nêzîkî du demjimêran ji balafirxaneya Cezayirê, paytext, ji bo Beyrût, paytexta Libnanê hatine şandin. Wê destpêkê cenaze bi tranzît biçin Qetarê. Piştre wê bigihên Beyrûtê, paytexta Libnanê û piştre jî êdî wê derbasî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê bikin. Rojên sê û çarên meha derbasbûyî, meha dehan, du belemên koçberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di navbera Cezayir û Îspanya de bin av bûbûn. Termên 12 koçberan hatine dîtin, hîn jî çarenivîsa pênc koçberên ku xelkê Kobanê ne, ne diyar e. Ew jî Di bin avbûna wan beleman de bin av bûbûn û tevî gelek lêgerînan heta niha termên wan pênc koçberên Kobanê nehatine dîtin. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên taybet yên Rûdawê ne, ji bo Rûdawê hatine kişandin. Ev dîmen, ev term ku heşt kes ji wan xelkê Kobanê ne, ev ji bo Qeterê têne şandin, hûn dibînin. Ji Mistxanim û Cezayir paytexta Cezayirê birin ji nexweşxaneyê derxistin. Ev jî dîmenên taybet yê Rûdawê ne. Şeş cenazeyê me li birin. Em dibine Asimê, Metarê Asimê. Dixwazim vê ji we re bêjim. Spas ji bo Xelîl Hesen ku di proseya koçberên Kobanê de bin avbûna her du beleman li Cezayirê bi her awahî alîkariya tora medyayî ya Rûdawê kir, destê wî sax bin ku ev dîmen ji serî de ji me re şandin û pir alîkariya me kir.